Li Qamişloyê malbatê dilgirtiyan rê li ber erebeyên girêdayî Neteweyên Yekbûyî girtin. Ev gav li dijî netevgerîna rêxistinên navneteweyî ji bo dosyaya dilgirtiyan pêk hat. Li wir malbatan daxwaza berdana zarokê xwe kirin û gotin, Ji bo berdana zarok û dilgirtiyên me bikevin nava tevgerê. Ma heta kengî ma qey nebesî? Yanî nebesî ev zarokana ma nebesî qey heta kengî wewra bê? Azadî, azadî ji bo esîra azadî. Azadî, azadî ji bo esîra azadî. Can bi xwîn em pere heye zîn. Em esîrê xwe dixwazin. Em esîrê xwe dixwazin. Em şervanê xwe dixwazin. Em şervanê. Em li hundirê hizba PYD'ê em rûniştî bi weftê wan ku xîlanê 10 roja bi zarokê we berdin. Wehdê wa ev bi me re bû. Ka wehda ya? Ma ne besî qey? Wehdê wa bi me re bû ku va zaroka 10 roja berdin. Û heta niha hîna ew zarok xuya. Ji bo esîra du hevalên min girtî nin. Di nav destê hikûmeta Şamê de ne. Her du biran in. Hevdê meha yekê hatin girtin li Dêrhafir. Em tişkî ser wan nizanin wextî têkev meha pênca da çara de. Yanî em hêvîn ji va fermandarê me yê giştî çiqasî va xorta zû berdin ew qasî baş bibe. Ev birê wan î piçûçik e. Yanî got çiqasî wa zû berdin ew qasî baş bibe ew qasî dilê va dayika jê birê. Ew wextê hatibû peyedê wê carê ez di ez di xwe derbasî cem wa bûm. Ku ebed heta serê me êsîr namîne ka ne? Ka yek êsîr bernedan ji vî çaxî de. Yaxî şehîd bin bidin me û êsîr bi wa bidin me bes e. Bes e ji wa re bes e. Gerek îtîfaqîyatik çênebe heta esîr nehatana. Ka ji bo çi tifaqîyatê xwe çêkir û esîrê me kişt. Zêdî 1000 esîrî li cem wa mayî hîna. Li gor wa digot texmîna me ji me re hatiye 800 esîr.